Jacqueline Quwet bij bo te. Niha ji xwe me li daxuyaniyê guhdar kir bawayî zindî me zimanê erebî û kurdî ji temaşevanan re ragihand. Lê em dixwazin bêtir nerîna kesên şêniyên her du taxan bibihîzin. Em dixwazin wê yekê ji te bibihîzin rewşa li her du taxan çawa ye çûn û hatin tevgera wa çawa dikarin madeyên sereke yê jiyanê peyda bikin. Kerem bikin. Belê Aras dema te jî xweş be. Bi rastî ku îro em bêjin bi beşdariya bi sedan ji gelên taxên Şêx Mexsûd Eşrefî bi hemû pêkhateyên xwe bi Kurd û bi Erebên xwe, Suryan, Çerkez hemû pêkhateyên ku li vê derê jiyan dikin îro berê xwe dan bi taybet li vê derê em niha bi taybet li Çarxerayê Zeytûn a ku li taxa Eşrefiyê dikeve. Li vê derê daxuyaniya gel ji bo bi taybet piştgiriya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bikin. Her wiha em bêjin ku bi daxuyanî bi zimanê Kurdî, Erebî him jî Îngilîzî hate dayîn. Bi rastî ev yek nîşan dide ku berxwedaniya gelê li vê derê, hêza wan, îradeya wan tu carî em bêjin bi van hewldanên êrîşên ku li derdorî taxê çêdibin, bi em bêjin ev fewdayê ku tê jiyankirin li vê derê, Ev yek îro bi vê daxuyanê, bi riya daxuyanê gelê li vê derê em bêjin ku nameyê xwe, nêrîna xwe ji bo her kesî nîşan dan, dengê xwe piştgiriyê didin hêzên ewlekariya hundirîn a ku li taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bi şev û roj parastina gelê li vê derê, parastina her du taxan dike. Bi riya vê daxuyanê xwestin ku dengê xwe bigihînin hemû gelan, dengê xwe bigihînin rayaya giştî û. Hikûmeta Sûriyê a veguhêz a ku em bêjin ku heya niha bêdeng maye, yanî em bêjin ku tevlî rewşê heyî ku ev hewldanên ev tevgerên derdora her du taxan çêdibin, him jî bilindkirina satirên axê ev bûyerê ku duh li derdora taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê qewimî. Îro biriya vê daxuyanê xwestin ku bang li her kesî bikin ku ev êrîş rawestin. Bendên peymanê ku di yekê Nîsanê de hatiye îmzekirin neyên binpêkirin. Bi xwe nêrîna xelkê, helwesta xelkê li vê derê jî bi vî rengî bû. Lê ji bo ku zêdetir navarokê daxuyaniyê, armanca wê, bi taybet jî nameyê wan, nêrînên wan ji bo vê yekê, vê bûyerên, vê rewşên heyî ku bi taybet li derdora her du taxan çêdibe, him jî li herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê gef li wê derê jî têne xwarin. Niha bi me re ye Hêvîn Silêman Hevseroka Meclîsa Giştî a her du taxan. Em ê ji wê jî hin zêdetir bipirsin. Hevalê Vîn. Belê hevalê Vîn em dixwazin vê yekê jî îro nameyê we bi taybet bi riya vê daxuyanî û dixwazin çi bêjin, nêrîna we çi ye? Em carekî din em we spas dikin. Bi rastî hîro namaya me, namaya gelê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê Helebê bi hemû pêkhateyê xwe Kurd, Ereb, Ermen, Suryan, Eşîre ê ku hazir bîne di vê daxuyaniyê de bi rastî ev bi tenê bersîfik bî ji bo dijminê ku dixwaze vê pêkhatenê ku hîr û hevgirtinê di vê taxê de sîstema jiyana hevbeş ê ku di vê taxê de tê jiyankirin sîstema demokratîk dixwazin binpê bikin û bi taybet jî ji bo peyama hevpeymana yekê Nîsanê dixwazin vala derxînin. Ev peyamik bî ji bo siyaseta qirêj ê ku tê meşandin li hember vê taxê. Li hember vê sîstema demokrat ji bo wê jî hîro bî bersîf yanê ev bi hazirbînê bi seda ji pêkhateyên taxa îro ev nameyeke ji bo xwe ji dijmin re yanê ji her kesî ku dixwaze yanê vê gelî ji hev qut bike taybet jî ji aliyê ragihandinê re ê ku ser Em bibin tewasul îctîmaî reşkirinê li ser hêza Sûriya Demokratîk ê ku îro li hember terora DAIŞ'ê şer dike û welatiyên Sûriyê tevahî diparêze. Li hember Qesedê reşkirinek tê çêkirin. Em dibên Qesedê gelê Sûriyê ye, ji gelê Sûriyê pêk tê. Ji hemû pêkhateyê gelê Sûriyê di nava Qesedê xwe bi cih kirine û parastina rûmeta xwe dikin, parastina axa xwe û gelê xwe dikin. Ji ber wê jî em dibên Qesedê hêviya me ye, rûmeta me ye û Qesedê wê bibe yanê çareserî ji bo pirsgirêka Sûriyê. Ji ber hêzê ku ê ku hîr û axa Sûriyê parastiye ji perçekirinê, hêza Sûriya Demokratîk e heta niha jî li hemberî terorên DAIŞ'ê, xelayên DAIŞ'ê yanê vê gelî gelê Sûriyê tevahî diparêze. Ji bo wê jî em piştgiriya hêza xwe Sûriya Demokratîk dikin. Û em dibên yanê li hemberî ev dûrpêçkirinê ku li derdorî taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê binpêkirina hevpeymana yekê Nîsanê em dibêjin ji hikûmeta Şamê re gerek tu xwe berpirsyar bibînê li hember gelê Sûriyê ne tu rê bidê çeteyê ku werin êrişî gelê Sûriyê bikin, pêkhateyê Sûriyê bikin. Dewletekî ku nikanê, hikûmetekî ku nikanê miletê xwe biparêzê ew hikûmet wê vala bê, wê hilweşê. Ji ber wê jî hêza ku li ser erdê heye ew ew jî gel e. Gelê me wê li ber xwe bide. Li hember hemû siyasetên ê ku hîro 14 sal li ber xwe da li hember hemû tehediyetên siyasî û êriş û em bibên hemû siyasetê ku dixwazin bêtir şerê taybet ku dixwazin bidin meşandin ew dimeşînin li vê dawiyê bêtir. Ji bo wê jî em dibên gelê me bî bersîv bi vê daxuyaniyê û em ê her wiha li ber xwe bidin. Ti carî kes nikane îrada gelê me bişkîne bi vê siyaseta qirêj. Ber wê jî yanê gelê me gelekî bi rêxistin kiriye, gelekî li ber xwe dayî li hember hemû êrişa û em dibên yanê ev hêza me hêza ku hîro me diparêzê Qesedê ye, em jî piştgiriya wê dikin. Qesedê welatiyê hemû Sûriyê ne, ciyê xwe di nav de digirin. Kes nikane vê welatîna vê hêzê tune bike, yanê bûye emrekî waqe her kes jî wê qebîl bike, wê ber Sûriyê Qesedê wê Sûriyê ber ve wek dibên ber el emen û ber ve aramiyê û ber ve aşîtiyê bibe. Belê em gelek gelekî spas dikin. Spas ji bo te jî. Belê gelek spas. Belê Aras ji xwe ev bû name, nêrîn, helwestên xelkên li taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê jiyan dikin bi hemû pêkhateyên xwe ku ew biriya vê daxuyanê piştgiriyê didin Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê. Ew li dijî em bêjin êrîşan e, li dijî ev gefên ku bi taybet li ser herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê her wiha li taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê ku piraniya wan Kurd in têne xwarin. Nameya wan ev e ku ew ê li pişt hêza xwe bin, çi Hêzên Sûriya Demokratîk dibe, Çi hêzên ewlekarî hundirîn ya ku li taxê Şêx Mexsûd Eşrefiyê parastina vî gelî dike, beriya vê daxuyanî xwestin ku bang bi taybet li hikûmeta veguhêz bikin ku ew rê li ber van êrîşan, van hewldanên ku êrîşên li ser sîvîlan tê kirin, ew banga wan bi taybet ji hikûmeta veguhêz ku em bêjin bi tev bigere peymana yekê Nîsanê binpê neke, bendên wê em bêjin yek bi yek Pratîkî li ser erdê pêk were. Beriya vê daxuyanê ku gelên taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê em bêjin ku îro bi sedan li vê derê hazir bûn, helwesta wan, nêrîna wan, peyama wan îro bi vî rengî bû. Em dikarin bi vî awayî him jî navaroka daxuyaniyê him jî namayên xelkên li vê derê ji we û temaşevanan re jî parve bikin. Jacqueline, spas ji bo va agahiya. Beriya ez xatirê xwe ji te bixwazim. Heger tu dengê min dibihîze, niha te got ez li dewara Zeytûnê mim. Ev dewara han tevgereke zêde heye. Çi qasî dûrî cihê hikûmeta veguhêza Sûriyeyê ye? Belê rast em dikarin bêjin ku taybet çarxereyê zeytûnê ku em niha lê li taxa Eşrefiyê ku me diyar kir jî em bêjin ku ne zêde ji Em bêjin ew parka ku bi taybet ev çekdarên ku girêdayî hikûmeta veguhêz bi taybet sivîl ji wê derê derxistin, ew park niha em bêjin bi temamî veguherandine bargeheke leşkerî ne zêde em bêjin çend kîlometre jê ve dûr in, ne zêde ku ji wê derê jî dûr e. Lê xelkên li vê derê tu carî bi van hewldanên êrîşan, van tevgerên zêde yê ku em bêjin li derdora taxê zêde bûye, hejmarên van çekdaran jî zêde bûye, tu carî gelê li vê derê Em bêjin ku natirse yanê ew metirsiyên ku ew dixwazin bi taybet di hundir gelê li vê derê kin ti carî nabe bendek li pêşiya hêza wan berxwedaniya wan ku em bêjin bi salan di şoreşa Rojavayê Kurdistanê di şoreşa Sûriyê de gelê taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bi rastî bi berxwedaniya xwe tê naskirin. Her kes dizane ku çawa li vê derê Bi şerê gelê şoreşgerî xwe parastin, taxa xwe parastin em bêjin ku ev 14 sal in li vê derê bi hemû pêkhateyên xwe em bêjin bi biratiya gelan li vê derê jiyan dikin. Tu carî tu ferq û cudatî neketiye nava pêkhateyên li vê derê. Ev yek jî îro nîşan dide ku çawa hevgirtiya wan li vê derê em bêjin bi yek destî, bi yek rihî, bi yek al li vê derê Ew dibin em bêjin sîwana Meclîsa Giştî ya her du taxan kar û xebatê xwe didin meşandin. Him jî li kêlek em bêjin hêzên asayîşê li vê derê ew piştgiriyê wan dikin. Hêviyê wan di van hêzên ewlekariya hundirîn de heye ku wê karibin parastina her du. Êdî tu kes nikaribe wê aramî û ewlehiya van her du taxan xera bike. Ez dikarim bêjim ku piştî ku ew bûyerê duh jî qewimî heya roja îro ku vê kêliyê ku gelê li vê derê bi rastî bi coşekî mezin berê xwe dan vê derê, cihê daxuyaniyê bi sedan beşdarî vê derê bûn. Her kesî nêrînên xwe, nameyên xwe, helwesta xwe li berhemberî van hewldanan li vê derê nîşan dan. Ez dikarim bi vî awayî ku hestên xelkê him jî nameyên xelkên li Şêx Mexsûd Eşrefiyê bi taybet ji we re parve bikim. Belê nûçegana me Jacqueline Brîmo gelekî spas ji bo te ku te me serwextî rewşa herî dawî ya her du daxan kir, her wiha spasî ji bona kê mêvana te jî.